Em dê çawa şên exlaqet baş dest xwe veynîn. Mekarimil exlaq em dê çawa şên rewşt baş dest xwe veynîn. Ya yekê em sekeyne Qur'ana pîroz ku Xwedê Teala çawa medhet mirovet camil kiriye û baş yê baş kiriye, yê exlaq kiriye û çawa Xwedê Teala behsî mirovet xirab kiriye û haşê yê bê rewşt û ku çawa dîmayê ka we hîlake û têçûn bûye. Her wisa seneta Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Her wisa xala duê mirov yani têkeliya wan kesa biketin ev mirov binyasîtin xudan exlaq in camêr in bê mişkîle ne ji ber hindî pêxemberê sallam çi dibêjin el meru ala dînî xelîlî felyenzur ehedukum me yuxalî her yek li ser dînê hevalê xwe dostê xwe ji her şive bila xwe yekî ixtiyar biket yê baş û ciwamêr. Xala siyê mirov bizanîtin kanê dîfra Dîf exlaqê xirab ra çi têdin? Heke mirovê bisilman zanî dîf exlaqê xirab ra şermezariye û rêreşiye dê xwe jê dîr ket, dê qesta exlaqê baş ketin. Dê qesta exlaqê baş ketin da dinyayê rêreş nebît berî şermezariya axiretê. Xala çarê mirovê bisilman hemî gewal pêşçavdî bîtin exlaqê pêxemberî aleyhî selat weselam. Ev e baştirîn xale. Exlaqê Pêxemberî sallallahu ser bin, wekî Xwedê Teala gotî we inneke le ala xuluqin azîm. Ey Muhammed sallallahu ser bin, tu xudan rewiştekê berz û bilind î, tu xudan exlaqekê berz û bilind î. Tu bê sekîne Pêxemberî aleyhî sallallahu selam diyel jinka. Pêxember sallallahu çi dibêjtin? Bêjt xeyrukum xeyrukum li ehlihî we ena xeyrukum li ehlî. Baştirînê hewe, baştirînê hewe ew e ev ê çêtir bîtin gel xêzana xwe, gel mala xwe, eyalê xwe. Û gotiye şewexireka çêtirin bo mala eyalê xwe. Mirovê bisilman çênabîtin axivnit kirêt yê seqet bêşte kurê xwe bêşte keça xwe bo vêca çawa bêşte meselen xêzana xwe yan jî vêca haşa deyî baba vêca qesa û kirêtiya û xeber ala xuluqên ezîm Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem kanexlek bi tenê jî qeseka kirêt haşa gotiye Ayşe gotiye Hefsayê gotiye Ummu Selme ebeden Pêxemberê evanî şebedê sallallahu aleyhi ve sellem Gel jinka pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem baştirîn mirov bûye û xudan exlaqekê mezin bûye pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem yan jî pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hela gel mirov dan emir ne digotiye ev haşa bêqîmetin yan jî wela silav nake me ne bera çî da silav ketê da silav kete biçîka pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem heta gel musîbeta û nexweşiya pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem her xudan rewiş bûye Xwedê ji bîr nedikir çend jinik hene ev rûke me heyn nivêşker in rojîgir in Lê deng û basekê dibêje wela bavê te mir yan jî birayê te mir yan jî kurê te mir yan jî hevçînê te mir vica dê bi serê xwe da datin û vica dê serê xwe kêşîtin û vica dê şeqal lamit xwe datin. Ev ne exlaqê jinka bisilman e. Ey xîşka bisilman hişyar be. Pêxemberî aleyhi selam ev nîşe de û ya gotî hov ketene ev ne li ser rêbaza me ye. Pêxemberê Xwedê selavat Xwedê li ser bin Yani heta gel dijminî xudan xudan rewşt û exlaq bûye qebîl nekiriye zulm li dijminî jî bite kirin. Wextê şerî şer e, bes wextê şer xilas bû û soz û peyman hatine danan vê bi rêz lê bite girtin. Pêxemberê Xwedê aleyhî selat selam gel xwarin û vexwarinê rîniştinê ev xerek pêxemberî nîşan bide aleyhî selat selam bo çi tiştî ta em xudan rewşt bîn ta em îslametiya rast û durist nîşa xeyrî xwe bideyn. Em bîne qudwe bo kurit xwe, bo kiçit xwe, bo xêzanit xwe, bo birayê xwe, bo xîşka xwe, bo cîranê xwe, bo cîranê xwe ne bisilman. Aha pêxemberî îslametî ev nîşan bide.